Belê temaşevanên hêja ji bo ku em mijara êrişan bi awayekî berfireh binirxînin, niha Hevserokê Desteya Çandinî û Avdanê ya Herêma Firatê Omer Kenco li gel me amade ye. Belê birêz Omer dema te baş be, ji xwe wek ku tê zanîn dewleta Tirk a dagirker ji destpêka vê salê ve bi dijwarî êrişî Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike, bi taybet jî em bêjin êrişî binesaziya herêmê dike. Di van êrişên dawî de jî ne tenê cihê binesazî hedef girt lê ema cihên sewaldariyê û cihên avê jî hedef girt. Dewleta Tirk a dagirker çima van cihan bi taybet hedef digire? Belê dema we jî xweş bê, silav û rêz. Ji xwe wekî hûn dizanin dewleta dagirker di 25 mehê danzdan 2023 berî ku em di sala nû kevin bi rengekî eşwayî bi belafirên xwe bê mirov em bibêjin li kantona Kobanê ji xwe ber misteşfa me Miştenûr hedef hate girtinin wekî hûn dizanin li herêma Kobanê derdorê 300,000 kes lê jiyan dike di encamê de ew misteşfa ji xizmet hate derxistkirin ew tiştî gelek bandor li ew kesî hane ku fayde ji wê misteşfê Didîtin gelek bandor li ser we bûn. Ji xwe hûn dizanin sîstema dewleta Tirk ino ew sirf car caran ji Şehba de em bibêjin hedef digire heta em bibêjin Dîrikê. Lê di va demê dawî de ji xwe êrîşê xwe bi rengekî berfere bi çi belafirên xwe bê mirov, bi çi belafirên xwe bi mirov, bi hemî çekê xwe Em bibêjin bi herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê hedef hate girtin. Ew hedefê hîcarê li çi rekiz kirin? Em bibêjin Bunyê me Tehtî em vî re dibêjin hedef hate girtin. Cî Gazê hedef hate girtin. Em bibêjin cî Kerebeyê hedef hate girtin. Muesesatê sazê me avê hedef hatine girtin. Em bibêjin depoyê me ku genim tê de hatî texzîkirin hedef hate girtin, sazê me dof hedef hatine girtin lê bi rengekî eşwaî û bi rengekî pir ew saziyane hemî hedef hatine girtin. Armanca dewleta Tirk ku kanibe bi çi rengî be ew sazê xwe sazê Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê vala derxe. Reng miletê wê bi koçber bigire ku karibin zahîreke nizûhe niçî bibe lê bi rastî ti carî miletê Bakur û Herêmê Rojhilatê Sûriyê ketî îdna ew ferqe ye. Yanî dema ku ew bi şevê êrîş dike roja din milet hemî miletê Bakur û Herêmê li Sûriyê ser karê xwe ne li ser îşê xwe ne yanî em dikarin bibêjin bi tevayî milet êdî ketî wê ferqê ye. Belê, em dikarin vê yekê jî bipirsin ku rêxistinê mafê mirovan him têkildarî mafê mirovan him têkildarî parastina lawiran jî her du rêxistin jî li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê hene. Li beramberî van êrîşên dewleta Tirk ev rêxistinana helwestê wan çawa bû? Yanî ji xwe daxwaziya me û daxwaziya Bakurî herêmên Bakurî Rojhilatê Sûrî em banga mujtema diwelî dikin ew her dewletê damine gulce me çi dewletê Rûs bê çi dewletê Amerîka bê êdî bi erkê xwe rabin ku em bibêjin sînorekî ji va astengê ku dewletê Tirkî bi li ser herêmê Bakurî Rojhilatê Sûriyê bi tevayî kwartinê ji xwe tiştekî din bibêjim mecbûr kir ji bo kerebe nêzî 400 gund em bibêjin li muqataa Kobanê ew bê kerebe ma bê av ma ji xwe depoyê me zîraeyê sewameyê me nêzî 100 gundî sewameyê şiklakê ez kanim bînime ser ziman nêzî 100 gundî îstîfade ji we sewmeana didîtin ew sewmeana topeparan kirin cî em bibêjin em bibêjin cî sewaldarî di encamê de ew jî hedef hate girtin ew jî gelek bandor em bibêjin li xwedanê pez kirin li tê de îlac hebû tê de pez hebû tê de em bibêjin her tiştî ku dikete xizmetî milet ew ew tiştana jî hedef hatine girtin di encamê de ji xizmet hatine derketin û gelek bandor jî li ser em bibêjin xelkê herêmê bi tevayî kirin. Belê ji bo ku sererastkirina van cihên ku hatine hedefgirtin dest bi çeksazkirinê we kiriye yan na? Yanî di halê hazir de planê pêşerojê. Tabî wê werine hazirkirine, wê werine çekirine lê gelek astengî li pêş me hene ji ber ku em hîro çêdikin dopeke din hedef tê girtin yanî di zilê zirûf meîşiyê se'b de em bibêjin ku herêm bi tevayî tê re derbas dibe lê plansazî wê pêşerojê werine çêkirine û dîsa vegerin di xizmet kevin înşallah wexteke nêzik bê. Belê di rewşeke niha de em bêjin bangê we ji bo gel çi ye? Yanî destpêkê de ji me got em dixwazin yanî gel me got jî ketê wê ferqê ye dema ku menatiqê me hedef girt tê hedef girtin ew dixwazin sazerê veberî xwe ser vala derxe Zahîdake koçberiyê neçê bibe yanî ez tiştekî dibêjim hîro li herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyê nêzî 5 milyon kes lê jiyan dike gelo ew ew şerî ku çê bibe ew daxwazê ku êrîşeke din çê be wê mesîrê 5 milyon kes wê çi beye lê bi taybet ez dixwazim tiştekî bibêjim em di nav gel de ne jî gel jî êdî ketê wê ferqê gel jî li ser axa xwe Demê ku menatiqê me îstîhdaf têne girtin, em bibêjin ne wekî berê gel pê bandor dibe yan bi zahêreke nizûh û hicreke dîn da çêbibe, lê gel gelê me bi axa xwe de girtiye li ser axa xwe û jiyanê xwe jî normal da derbas dike. Gelek spas ji bo te Omer Kenco, Hevserokê Desteya Çandinî û Avdaniyê ya Herêma Firatê, gelek spas ji bo nirxandinê te. Spas.